Gelê biratera êvar baş, îro hûn hemû dizanin roja zimanê dayîkê li seranserî cîhanê em jî wek Kurd em îro gerek em vê rojê rojek pîroz e li me teva ku em xwedî derkevin li zimanê xwe, li çanda xwe, li folklorê xwe. Bi rastî yani ziman ew tiştê sereke ye ku millet bi hev girê dide. Ziman bi rastî ew e ê ku derbirînê hest evîniyê hemû werdigerîne. Bi rastî ziman tiştê sereke ye di milleta teva de ji ber niha yekî li xerîbiyê wexta ku li xerîbiyê bijî eger yekî bi Kurdî biaxive di cih de tedî diçû bi alî wî kesî ve û eger wî nas neke jî tedî diçû bi alî de. Bi rastî ziman ji ber hestê mirov e. Jiyana me hemû li ser ziman pêk tê. Fe ji ber vê yekê divê em giringî baş bidin zimanê xwe û em xwe fêrî zimanê xwe bikin. Bi rastî ne şerm e ku hinek Kurd nizanibin zimanê xwe, lê şerm ew e ku mero di cihê xwe bimîne û xwe fêrî vî zimanê şêrîn neke. Bi rastî zimanê me gelekî dewlemend e, gelekî zengîn e di warê folklor, di warê strana de, di warê çîrok û çîrvanoka de, di warê tora edebê de gelekî zengîn e lê mixabin em lê xwedî derneketine. Ev jî ne ji destê me ye ji ber dijminê me xwestin ku vî zimanî tim qedexe bikin û derfet nedan ku kesê me ku rabin vî zimanî pêşxin. Ez bihêvîme ji her kesî ku ser zimanê xwe bisekine û niha di Facebookê de vana gelekî em zimanê ereba bikartîn ya ê tirka bikartîn ya ê firsa bikartîn, em hêdî em hewl bidin ku em karibin bi zimanê xwe gelek tişta daxin welo hinekî qels bijî ew tiştê ku em daxin lê ne şerm e car de ne şerm e ku em hêdî em zimanê xwe ber bi pêş dibibin û em hemû alî hev bikin. Şaştînî me jî hebin em hêdî ji hevdûr bêjin û ku em karibin vî zimanî pêşxin. Ev erkê me teva ye, erkê rewşenbîra ye, erkê xwendevana ye, erkê siyasetmedara ye. Em hemû li vî zimanî bi xwedî derkevin û ev kesê ku niha li Ewropan jî bi rastî hêvî min ji wa heye ku wan nifşê biçûk wa zarokê xwe fêrî zimanê xwe bikin û bihêlin ew zarok bi zimanê xwe bê girêdan di riya strana re, di riya folklor re, di riya lîstoka de. Gelek lîstokê me hene ê Kurdî yanî gelek stranê me yê Kurdî ê biçûka hene em nifşê nû hezkirina ziman di wa de biçînin. Bi rastî ez ne ku wek şîretkarî şîreta dikim, şîret ne xweş in ji ber gelek ji we ji me bêhtir belkî zanetir in di va mesaila de lê divê em ji hev re bêjin, divê em ji hev re bêjin ji bo em tev di ser vê meselê bisekinin ji ber erkê me tev da ye, ne erkeyekî di dûwa ye û ziman wek hûn zanin nasnama milleta ye. Millet bi ziman hevdû digire, bi ziman ew ê ku girêdanê di nav milleta çê dike. Ew bi rastî yanî ew dema ku dayîka me em dilorandin û stran di ber re digotin
جوی گاوی ده حس کرنا وی زمانی کدلی مده و گلک دجمنا يعني ايمه بتايبت اج كردي سوري ما يعني لسوريا دخواستن زماني ما بدهي بريارة درخستن زمان قد خي للدبستانا لدوائر حكومتي ما براسي ما او تسرخ قبول نكر وقال لك هولدان هبون جهيلا بارتيا بعث بيقولوا زماني ما قد خبك لي بسر نكت تفلولوجي قال لك كسيما هبون د خانيا د مالا بدزي هفدو في زمان دكرن او كسين قويشاغي كار كرن براستي اوجي وقت بيش مرقي قو ايرو دقادا شرد ايرو شردكن و برافانية دبر ملدكن اوجي برافاني قو ليب اواكيدن اجبر براستي يعني قلم خامة قلم بينوس وجك الهمبر هبن تم الهمبر هبن ومروب حردوكا بيشت كفه از دخوازم از هناكي جوی واری درکم جبر ونحمزم بمسألة بهتر زانن از دخوازم هناكي ايرو چند شعري جگر خوين جوار بيجم بهلكفتنا في روجا خوش في روجا بيروز روجا زماني دايكي قول سرانسري جيهاني ايرو آهنگ جبويت گرن ام هدي زماني خوا خورت بكن از خوازم از هناك چند هلبستين جگر خوين جوار بيجم هيفي دارم بدلي وابه دەستپێکێ ئەز یەک هەستێنە تەوی خوڕتێت هەیە دبێ فداکارێ وڵاتم دبێ ئەرێ دایێ مەترسە ڤامە هاتم وەکی ڕۆژم نەهاڤامە هێلاتم ji bo kotê ji dest dijmin derînim ji bo kotê ji dest dijmin derînim وەکی زابوو فەراتم کێ فەراتم دخوازم دەرکەوم شاخ و زنارە لەبەر دژمن وەکی لات و کەلاتم ji min dijmin دترسی پڕ دترسی ku ez hatim وەکی زابوو فەراتم ددم بەرخوا هەمی سەرمەیە داران وەکی شاپم دسیپانێ خەلاتم ji dostara hemî bertav û ronak ji dijmin re wekî arim şewatim ji bo jar û belengazan buharim ji bo har û neyaran ez şibatim li tarîxê binêre ez kusame xwedî eywan û bircûp û tulatim evim ez lê li bin destê neyarim eger rokê ji xewra bim duqatim li ber pozê neyaran xur temêrim cigerxwînim fidakarê welatim ev helbestek netewî bû ji yê cigerxwîn ez ê herim helbesteke dî helbestek evînî ye dibê diyariya yarê ji dostê re çirêkim ez diyare yar dixwazê min biyarî dixwazim can û dil jê re bişînim tenê şerme hemî derd û hejarî dixwazim her du çavan jê re rêkim bi kêrnayên ji wan her xwîn dibarî divêm jê re ziman û dev bişînim nehêjane şev û rojan bizarî cîhan pêk ve nizanim ez çi hêja ku rêkim cîhan pêk ve buhayê biz kêtarî tedît
گۆزێ زمان و دلجێر بشینم وازێ چاواژێر بشینم لێ هەموو بکێر ناین لەڤر ما حەیری دبێژێ دوێن نزانم ئەس چه هێژایە کوڕێکم جیهان پێک بە بوهایێ بسکێ تاری دوێ جیهان تەفدە ئنجخ دەرکەبە حەقێ بسکێوەی ئێتاری سەری ناچارە مندانی لەبەر پێ ما حەیری ئیجەڕا بوو سەرێ خۆش نەچاری دانی بەرپیەوێ بەرلنگێوێ مەگۆشاهێم سەری ناچارە مندانی لەبەر پێ مەگۆشاهێم تو پێلێکێ بسواری مەسەرێ خۆدانی مەگۆوەر پێلێکێ بسواری تەنێ خانم بنازی هاتە سەر من بوولۆ بنازک هاتە سەر من زڤستانە لە من شین کرد بوهاری زڤستان بوو لێ یاراوی هات لێ کرد بوهارەشین بووەن لێڤێن شیرین گۆڕا بەسەیدا تو سەربەستی ژە من چتکی دکاری ji rêve ez bezîme pê û desta bi jorve hilkişîme ez ji xwarî ji bexçê paxilê çûme du sêva ji bistanê riwandê mê buharî ji lêvên erxewanî min du sed cam şeraba hingivînî min vexwarî bi destê xwe spî ez kirme hembêz wekî pola helandim ez bi sarî me her du dest li bejnê bûn hemayîl bi ber pêlan ketin reş bisk û carî me talan kir berû bistan bi carek kenî û got besera be hesarî me got gorî جگرخوین بو دوێرێ bi dest nayê wekî îro ticarî ev jî evînî bû em ê herin yeke dî evadî wegelka we bihîstiye lê evaya birastî ser ciwaniya Kurdistanê yê ser pesnê welat didi gelekî xweş hingî dû dirêj lê gelekî helbestê xweş e hêvîdarim bi dilê we be welatê min tûyî bûka cîhanî hemî bax û bihişt û mêrg û kanî şepal û şeng û şûx û naz û gewrî gelek şêrîn û rind û pir ciwanî serî taca Selaheddînê Kurdî enî roje di bircê asîmanî du birhên te kevanê Rustemê zal du zülfên te ji tîrên qehremanî rûyê te a girê zerdeşt û mizdik ji te hêztir şeraba kamîranî du çavên te wekî deryayê hirmiz kepo elmase karêm û şiwanî du lêvên te kitêba Hacî Qadir zimanê te ji benda Şêxê Xanî çena te got hêc û dûşax û hewlêr qirk eywan û taqa kes rewanî di sînga te kitêba zendevista memik ferfûretê de neqşêmanî du destên te tixûbê Tirk û Eyran hero cenge bi tîrên zerveşanî ji sînga te bijêr ve geliyê laleş ziyaretgah hebo me her zemanî bi nîşan û binan û xwîn ricandin me dest girt û qelenda û tu anî ser û pazên du bazin tev bihîne hemî sorin ji rengê erxewanî bi te em şa nebûn ev bû du sed sal ji me dengê tifingan çûye banî bira û law û bav û ap û pismam li ser te hev dikuştin pehlewanî
جلورانتا بزازانتا بخنجر دهاتن هول ميدان براني بتالانو بكشتن هم بصوتن مكون شر لسر سنگا تداني امیر و بگلر و پاشا و آغا کرن ویران سرا و برج و خانی لآلیکی تدنگ و جنگ و حالان لآلیکی صدای غوث ثانی همی بونا مرید و شیخ و صوفی بهشتینا چکن ناو نیشانی لآخر را دزن لی شیخ دچی جور برینی رو جبانی تیب گرانی سرو پاتو دکی گل آب و عنبر دبی نورا کروماتو چزانی بوان خاپان دخوارن خوارن خوش وکی شیخ و ملای وی زمانی دردین ما هبون دجوار و غدار خزانیک اویدی هر نزانی وەکی شێر و پەڵەنگان ئەم دچوون هەو پانیرۆڤی ژمەیدانێ هلانی مە ئەو ڕۆژێ جوانیتە ڤدەردان بزیڤاری بەلەنگازی ژڤانی ئەرێ بووکێ پەپبووکێ ژار و مەستێ لەسەر سینگا تەزاڤامان بەیانی تەڕەشدایە سەرێ خوا بەر لەسەرمە لتروکێ دبە پیرۆز کتانی جەگەر خوینێ کوڕێتە هەر دنالی ji ber jana nezanî û xizanî. Bi rastî me xweş ez çend helbesta di vê roja pîroz di roja zimanê dayîkê ji we re pêşkêş bikim bi hêvî me ku hûn kêfxweş bibin û hûn jî vê rojê wek rojek pîroz lê binerin û hûn jî her yekê ji aliyê me de em xebata xwe bikin ku em vî zimanî pêşxin û zimanê xwe hêdî hêdî di nav gelê xwe de belav bikin di riya Facebooka re di riya torên civakî di kanalê televîzyona de em hêdî hêdî zimanê xwe pêşxin û herdem hûn serkeftî bin hêvîdar im bi dilê we be û şeva we ma xweş.